Van demên dawiyê de keç û kurên me, keç û kurên Kurd, xortên Kurd, jinên Kurd ku ji ber şer ji Rojavayê Kurdistanê yan ji ber şerê navxweyî li Sûriyê reviyabûn, koçber bûbûn, çûbûne Ewropa, çûbûne welatên cuda yên Rojava yek bi yek li pey hev bi ser dikevin bi rastî. Di kar de bi ser dikevin, di xwendinê de bi ser dikevin. Yek ji wan navê wê Rozan Muhammed e, ji gundê Coqê, gundekî Efrînê, gundekî naskirî ye, li Brîtanya dimîne, ji aliyê şahê Brîtanya Charlesê Sêyem ve hate xelatkirin. Rozan Muhammed derçûya beşê felsefe û zanistên civakî ye li Zanîngeha Helebê sala 2008 temam kiriye. Sala 2011 piştî ku şerê Sûriyê dest pê kir, li gel malbata xwe berê xwe da Brîtanya û li wir dest bi xwendina zimanê Îngilîzî kir, piştre master di zanistên tenduristî û civakî de çêkir. Piştre jî di nava rêkxistinên mirovî de alîkariya penaberan kir. Niha Rozan berpirsa beşê pêwendiyan e di rêkxistineke mirovî de li Brîtanya. Rozan Mihemed pispora zanistên civakî ji Brîtanya ji bajarê Birmingham li gel min e. Rozan Xan bi xêr hatî û Ev serkeftina te bi rastî pîroz be ji coqê biçî yanî ji gundekî Efrînê biçî Brîtanya şahê Brîtanya Charlesê Sêyem pêşwaziya te bike tiştekî baş e bi rastî. Tu vê yekê çawa dibînî? Te çi kir heta tu gihîştî wê rojê vê rojê Rozan Xan? Berikî ez divê merheba a bi xêrhatina we giya dikim û ez spas dikim qeneta Roda û te spas dikim. Wellahî me çi kir gem gihîştin vê rojê ew mişwarek dirêj bû ew rêkek pir dirêj bû em tê re meşîn heya em gihîştin di derê eger dixwazê ez silav de dest pê bikim. Eger wextê we heye. Silav da dest pê bike. Bi Efrînkî. Dixwazî bi Efrînkî dest pê bike ne problem e. Wellahî ez bi Efrînkî dest pê dikim tamam. Navê min Rozan Mihemed e wek te gotî ez gundê Cûqê dayika min ji Hec Xelîl e. Ez li Efrîn ji dayik bûme. Ez pa li Efrîn mezin bûm û min xwendina xwe hemî li Efrîn kir. Yanî wek dibên merhela îbtîdaî, î'dadî, senewî min gî li Efrîn kir. Sala 1998 irtibat bûm û ez zewicîm û ez neqilîm çûm Heleb. Taban kulfetê min Refiqa Mihemed Elewî ye, ew jî ji gundê Çobanê Cûme ye, ew li Sûriyê muhamî bû û ew li vir jî. Li Heleb taban min dest bi merhela xwendinê camiî kir, min bi xwe felsefê li Sûriyê xilas kirî, felsefe û ilmê îctîma. Min xwendina xwe li wir xilas kir û bi ser kir. Taban sê zarok min jî hebûn û pir zehmetî bû xwendin û zaroka bi hev re bi ser bike. Taban di pê wê re sala 2000 dewyeka em dibên bi Efrînkî. Sala 2000 dewyeka qerara hicra me stand û em derketin em hatin vi derê Brîtanya. Taban esbabên siyasî hebûn. Te li Brîtanya çawa dest pê kir? Min li Brîtanya çawa dest pê kir? Em werin ser Brîtanya. Te li Brîtanya çawa dest pê kir? Çi zehmetî dîtin? Li Brîtanya bi rastî rihlê li cû wek dibên pir zehmet bû, pir çetin bû. Sala 2002 yeka ez gihîştim vir me telebê li cû qediman. Di eynî wê salê de heqê li cû me istan. Li vir wek dibên wek ey însanek tê lecê digînê vî welatî siûbeta pir dibînê li pîşê xwe. Pir muşkîle hene, pir tiştên çetin hene. Yek ji wana ziman e. Seî min cami'a li Sûriyê xilas kiribû be zimanê min îngilîzî qet tune bû. Fe li vi derê tu du îxtiyar li pîşê te hene. Yek ji gêndiya tu rûnê û li ser maûnetê dewletê biîşê ê didiye tu bê na ez kê xwe pêş xînim, ez kê bişuxilim, ez kê xwe bi însan bi mertebak însanek pêştir gînim û ez qebûl nakim li ser maûnetê dewletê rûnim. Fe berî min dest bi zimên kir. Min zimanê xwe û îngilîzî el ser şixulîm taban vir dibên kolej me kolej dest pê kir min ziman xwend di kêlek zimên re taban min emelê tewî kir dibên emel volunteer korê tewî min kir bi Salîb el Ehmer re an korê me tim bi leciîna re bû ji bo wextê însan di êşekêkê re derbas bê dixwazê alî ji însana re biqedimînê. Ez bi xwe di rihla li cûla derbas bûm û kesekî destik bi me da, kesekî alîkarîk li vê welatî bi me da kû tune bû. Fe bi rastî rihlek pir çetin bû, bi rastî wed'ekî pir zor û zehmet bû. Min xwestim ev lacîîne re bişuxulim ge em muhawele kim musaedekê ji wan re biqedimînim. Teban 2006 a min xwendina xwe kir Health û Social Care wek dibên Es-Sihha we Riayê El-Îctîmaîyê. Health û Social Care min lêvêlê sisiyê, çarê, pêncê min her sê min xilas kirin teban û elhemdulillah netîce jî pir baş bû. Di pê re min fikirî min xwest ez tiştek din bikim. Yanî ez li vir neskinim min macistêr qedimand. Macistêr vê re dibên Master of Science in Health and Social Care. Hewa jî min macistêr jî qedimand sala 2018 min macistêr xilas kir. Teban ev ê bi te re dibêm ji bo tu maûnete ji dewletê nexwazê tu kê di ber xwendinê re bişuxilê. Min macistêr teban part time qedimand li enî ez diyalkî re jî dişuxilîm. Di yalkî re ez terceme de dişuxilîm, di yalkî re ez munezemê musaedeyê lacîîne re dişuxilîm û di hêlikê de jî destpêkê destpêkê ewelî karê min kirî min tedrîsa luxa erebî dikir. Ez ensa luxa erebî bûm li vir. Bi rastî pir zehmet bû. Tu westa nebûye yanî. Ti ti Rozan Xan yanî tu westa nebûye weke Efrînî dibêjin tu rehet nebûyî. Te her kar kir. Tu hemû karên ku te kirî de jî tu bi ser ketî. Het Tamam bi Efrînkî ez rehet nebûm û min dewam kir û min temam kir heta yanî mekanî. İnşallah bi ser keftibim bes heta mekanî me xas Pîrekê Efrînê li dervayî welat em bilind bikin, em tiştekî ji xwe re ke Kurd biqedimînin me wela Kurd ne bes derin derva rûdinin ser benefit û muanetin na dişuxilin, kar dikin, xwe pêş dixin. Teban rihla min û bi munezametê lacîîne re pir bû, ez carekê bi munezamê talîbî li cû re jî şuxilîm ew vê re dibên asylum seeker. Ew sebeb ev wan re şuxilîm li enî bi xwe wextê min asylum qedimandî gelek çetin bû, zehmet bû. Ew gavê qanûnê dewletê nizanibê û gavê til dewletek ecer bê pir muşkîle bi te re çêdibin û kesî nesîha dûri bi te dê tune ye. Fe ez şuxilîm wek tiştik vê re dibên client advisor bi vê kesê tên re. Teban bi pir xelkî re me alîkari kir, Kurdê ji çar parçê Kurdistanê tên, bi Afganistanî re, bi hemî Kurdên me Rozan, Kurdên me yên ku tên li Brîtanya, Kurdên me yên ku tên li Brîtanya serî li mafê penaberiyê didin, yanî koçberî Brîtanya dibin. Pirsgirêkên wan yên sereke çi ne û çawa dikarin wan pirsgirêkan çareser bikin? Deqe nîvek bi te re heye. Deqe nîvek. Wellahî heva ez dibêm li şexsiyê însane dimîne. Her însanek çû dixwaze xwe bibîne bes bi şekil am gavê digînin vir heqî li cû diqet dibînin li home office ra home office ya qebûl dike ya refid dike eger refid kir di pê wê ra em kê tiştekî din biqedimînin na wek îtîrad fe heva îtîrad qebûl bû heqî li cû da wan em diqedimînin benda 95 vê re dibên sekşina 95 ew benda bi dest xwe anîn Di pê wê re musaedetê dewletê arta ji wan re tê musaedê sekene, musaedê emele. Yanî bi şekil am heva sîstemek e. Tê re her yek êkê bimeşê. Eger min sualê te dûbir fehm kiribe. Baş e, gelekî spas kêfxweş bûm. Her demê jî di rojên bê de, di salên bê de jî her serkeftî bî weke serkeftinên xwe yên dema derbasbûyî. Zor spas kêfxweş bûm Rozan Mihemed pispora zanistên civakî û ku ji aliyê Charlesê Brîtanyê ve hatiye pêşwazîkirin, xelatkirin ji Brîtanya ji bajarê Birmingham li gel me bûyî. Zor spas Rozan. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja mala we ava we temaşe kir. Sibe jî ez ê li vir bim û bultenekê ez ê ji vê derê stûdyoya Silîmanî ya Rûdawê ji we re pêşkêş bikim. Heta sibe saet 7 xweşiyê de bin. Xatirê.